Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê Zubeyîr Aydar têkildarî komploya navneteweyî ya li dijî Rêber Apo ji televîzyona me re axivî. Zubeyîr Aydar diyar kir armanca komployê têkbirina Tevgera Azadiya Kurdistanê bû lê planên hêzên navneteweyî yên li ser Rêber Apo û PKK'ê bi ser neketin. Her wiha destnîşan kir heta ku Rêber Apo azad nekin ew nikarin bibêjin komplo bi temamî hatiye têkbirin. Zubeyîr Aydar bal kişand li ser rola dewleta Tirk di komployê de da xuyakirin Beşeke ji dewleta Tirk fehm kiriye êdî nikare bi leşkerî pirsgirêka Kurd çareser bike û wiha got, Di nava dewleta Tirk de hêna jî hin kes û hêz hene li pêşiya çareseriyê dibin asteng. Ji bo rola Rojavayê Kurdistanê di valaderxistina komploya navneteweyî de jî Aydar anî ziman ku şoreşa Rojava aliyekî komploya navneteweyî vala derxistiye. Endamê Konseya Rêveber a KCK'ê serkeftina pêvajoya Aştî û Civaka Demokratîk wekî valaderxistina komployê bi nav kir û got, Bi banga Aştî û Civaka Demokratîk wê mafên gelê Kurd bên parastin. Zubeyîr Aydar ji bo valaderxistina komploya navneteweyî têkildarî erk û berpirsyariyên dikevin ser milê civakê jî wiha axivî. Ji bo gelê me yanî yek ji bo gelê Kurd lazim e Kurd nava yekrêziyê de bin. Yekrêziya xwe xurt bikin, yekîtiya xwe xurt bikin. Lazim e destkeftên Rojava û Başûr û bêne parastin. Lazim e Kurd li hêzên cihanî re taybetî dostên dostên xwe re Kurd lazim e heta niha hemû şera de hemî dera de Kurd hatine dûrpêçkirin, Kurd hatine tecrîdkirin lazim e em dostê xwe li cihanê de zêde bikin. Ewa bi karekî gelekî muhim e û ji bo me dostibîniya gela muhim e. Me feyda wê dîtiye, me dîtiye çiqas wextê em xelqê re dostibîniyê dikin, xelq me re dostibîniyê dikin em ça encam digirin. Ev e û lazim e hêzên demokrat û sosyalîst û yê pêşverû jî hêzên ku azadîxwaz in, mafên mirova diparêzin vî warî de dengê gelê Kurd bibihîsin û Serok Apo jî nas bikin. Ne bi Serok Apo lazim e bi Serok Apo bi gotinê wî bi xwe bête naskirin. Bi paradîgma wî, bi nivîsandinê wî, bi xwe bi bi zimanê wî bête naskirin ne ku bi zimanê dijmina. Vî awayî bi û eger em wî rengî bikaribin çêkin em ê bikaribin zêdetir li Serok Apo jî li dinyayê baştir bidin naskirin. Niha dostên Serok Apo li dinyayê de zêde bûne. Niha em heman demê de îro 27 saliya komployê ye lê îro di saliya kampanya ku dostên Serok Apo li asta cihanê de dest pê kirî di saliya wê ye jî. Yani sibe li hemî cihanê sibe li hemî cihanê li her derî ji bo azadiya Serok Apo û çareseriya pirsgirêka Kurd çalakî hene, çalakiyê cûr be cûr hene. Wê ji Asyayê bigirin heta Amerîka, wê ji Afrîka bigire heta Ewropa, wê ji Kurdistanê bigire Rojhilata Navîn her derî ji xwe îro jî gelekî tişt çêbûn û sibe jî wê hemî dera jî bi asta pêşkêşiya dosta de wê berdewam bin. Ev kampanya vî warî de muhim e, lazim e her kes beşdar bibe û azadiya Serok Apo azadiya şexsekî nîne, azadiya me hemiya ye, hemî heve girêdayî ye. Ew bi xwe jî dibêje, dibêje ez azadiya xwe, azadiya giştî bi hev re dinirxênim, azadiya yek kesî nîne, ya giştî ye. Lazim e gora wê em vê kampanyayê hê mastir bimeşênin û xwedî li Serok Apo û hevalê wî û rêxistinê derkevin.